Di salvegera Cemîl Horo de şevbêrkeke hunerî li Efrînê pêk hat. Bi helkefta derbasbûna 28 salan di ser koça dawî ya bilbilê Çiyayê Kurmênc dengbêjê navdar Cemîl Horo re, Peymangeha Adîk ya Muzîkê şevbêrkeke folklorî li bajarê Efrînê ji bo bîranîna wî li dar xist. Bi boneya bîranîna hunermendê me yê mezin Cemîl Horo, fe em vê bîranîna ê 28emîn e, em wek rêveberiyê Peymangeha Adîkê Muzîkê bi vê ahengê rabûn. Em her tim hunermendê xwe bi bîr tînin, ji ber ku Cemîl Horo ji me re yanî kesekî hunermendekî bilind bû û her tim dengê wî di guhê me de ye. Di şevbêrka ku li parka bi navê Dengbêj Cemîl Horo hate lidarxistin, tevî şagirtên Peymangeha Adîk kurê Dengbêj Cemîl Horo yê bi navê Henîf ku ew jî muzîkjen û hunermend e beşdar bûn. Beşdaran gurzek ji stran û kilamên Cemîl Horo pêşkêş kirin. Îro di bîranîna bavkê min Cemîl Horo di sala 1934 de ji dayik bû û di 1989 de çû dilovaniya Xwedê. Ez berî her tiştekî spasiya va gelî va miletî dikim ku îro hatine bi me re li vê bîranînê hazir bûne. Di şevbêrkê de bi dehan hezkirên folklora kurdî hazir bûn û bi coşeke mezin guhdarî li stranên Cemîl Horo bi dengê nifşê nû kirin û kêfxweşiya xwe derbirîn ku zarokên Efrînê bûne navgîn ji bo parastina çand û hunera kurdî ya resen. Huner bo me Kurda, Kurd bi hunerê tên naskirin. Kurd û muzîk, Kurd û tembûr, Kurd û stran. Çanda Kurdî, çanda herêmê geş, çanda Rojhilata Navîn çandekî helbestwarî ye. Ev jî yek ji rêbaza ye ku em pê xwedî li çanda xwe derdikevin. Hêjayî gotinê ye ku dengbêj Cemîl Horo li gundê Zarîncekê yê Efrînê di sala 1934 an de hatiye rûyê dinê. Cemîl Horo yê ku bi dehan stran û destanên gelerî li şûna xwe hêştine û piştî jiyaneke dijwar ku tê de çendîn car ji aliyê destehilatdarên Sûrî û Tirkî ve hate zindan û îşkencekirin, di sala 1989 de çûye ser dilovaniya xwe. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.